Dibin duruşmaya behevre berberiyên ewletir ve nivîzgeha trafîkê û desteya hundirîn a kantona Cizîrê ji bo kêmkirina qezayên trafîkê û pêşxistina çanda ewlekariyê kampanyayeke hevpar dan destpêkirin. Hin ji xalên sereke yên kampanyayê rêzgirtin ji çirayên trafîkê re, rêgirtina li ber lezazê de ya otomobîlan, nebkaranîna telefonan di dema ajûtinê de û dûrketina ji ajûtina bê ruxset. Ji bo agahiyên zêdetir li ser kampanyayê, Rojava TV li gel rêveberî nivîzgeha trafîkê ya kantona Cizîrê, Rifet Bilal hevdîtin pêk anî û hin agahiyên zêdetir wergirtin. Çarwê dawiyê da me hemlekî tewayê dest pê kirî, ew jî balîkariya desteya hundirî. Ew hemle hedef û armancê wê neşir em kanibin neşirkî ser tewasıl îctimai bi giranî bidin ji bo tewayên ajûtkara şofêran û nav milet de jî werê belav kirin. Zate me giranî da ser meselê tewasıl îctimai em kanibin belav bikin. Yê dijî em kanin ji bo ajûtkara tewayakê çê bikin wek alîkar bibin. Ew jî em demê muxalefet dikin, ew jî zanibin ji bo çi muxalefet dibin, sedemên wê muxalefetan çi ne? Ji aliyê xwe ve welatiyê bi navê Nîzamedîn Hesen diyar kir ku ji bo serkeftina vê kampanyayê hemahangiya gel bi hêzên trafîkê re hewce dike. اما وك في بينغاف هاني قلكي باش جبو ملت باش يعني جبو جو ملت وك قزات شنبن وك حوادث الباجاري مشنبن دفي ام جي الي كاربن بفي غافي جو انه انا تين افيتن جبو روشا ملت وجبو تعدل ملت نبي وجبو استنجيه ام وك خلكي روج افا ام نبينن دفي ام جي لغيري خمن الباجاري بيشكتي بنرن ام يعني تشل جمع عالمي قد خبي دفي الجمجي قد خبي نولا از مخدي سيارات از رابم بتلفوني بشام يا از سياره خو خوشك بكم بوا شوقي او يقو ان قدخن براسيل اليه وك برياري ترافيكي Kampanya ku armanca parastina ajûkaran û rêgirtina li ber qezayan hatiye dest pêkirin, dê zêdetirî 10 rojan dewam bike. Li gorî hêzên trafîkê dê di rojên pêş de kampanyayên bi vê rengî li seranserê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê werin li darxistin.